Şewqa me yî tu waye em bi hevdû re ne. Wê rojê min Mêrsîn ji we re da xuyakirin ew dîmenê wisa xweş. Îro jî Tarsus e. Tarsus jî bi rastî cihkî tarîxî ye, cihkî gelkî xweş e, warekî gelkî xweş e. Em hatine Şelalê, ev Şelala Tarsusê ye. Îro roja şemî û yekşem bi rastî tûrê ku ji dinyayê hemîkî tên yek rojî ji xwe re wisa digerihin em ê bêjin her carê diçin welatekî. Îro jî li Şelala Tarsusê pir qerebalixa ew tûrê ku em dibêjin ew hatina wayî erebê wa jî li va dirana. Em hatin me jî me got me hinkî binêrin bê çi heye em ê va dîmenê xweş ji we re dine xuya kirin. Ev şelala Tarsusê ye cîkî gelkî xweş e û bûk heya bûka em ê niha gehin wa jî bûk û zava jî tên vê derê kişandina vîdyo xwe û wa dikin dîmenê xweşik boy ku ji wa re bimênin em bi hevdû re kerim bikin hevalê. Gotina re çi çêdibe? Keçikino. Keçikino. Kurmancî zane? Hûn kurmancî zane? Erebî? Hûn bi erebî dişixilin? Mangala vê derê wê zehf xweş çêbê. Em careke dî werin. Walla em ê mangalê çêkin ji xwe re. Em îro ne ji bo mangalê we hatin. Me got wê çakekî dilo bixwin hewa îstêne. Ev cara ye di dua ye ku em nûka piştî biharî derkevin. Ji bo wê yekê me xwarin hezir nekir. Me got berê îro çayê bêjin. Çaya Arcaqê ya Nisêbînê ya. Çaya qaçax. Berfa xwe dibê pastî. Çaya Nisêbînê ya. Ev jî nehkên Sêbînê ne, ew jî dendikê me şebeşa ên Sêbînê ne. Ev jî şîraniya min çêkiriye bi pirteqana bi rastî zehf xweş çêbûye. Lê min ew kayê negirtiye. Çekîna wê min negiriye. Seyrangeha te gelekî xweş e zemanê berê anî bîra min. Xwedê çemê Tirbespiyê anî bîra min. Di ciwaniya xwe de di ciwaniya xwe de di zaroktiya xwe de xwedê em diçûne medresê. Em diçûn çemekî me Tirbespiyê hebû. Eynî bi vî rengî wî çaxê. Digot dirêcîkê. Ez vê kêlîkê eynî çûme wê kêlîka zaroktiya xwe. Ciheke gelekî xweş e. Me li wê derê tebûlê çêdikir. Me digot tebûlê yanî li vir dibe qisir, li wê derê digot tebûlê. Hostaya tebûla wa jî ez bûm. Em zarokê medresê bi hevdû re diçûn. Yanî eynê ji vê gelîkê çûme wê zaroktiya xwe bi rastî.